Pira Delal, du sal pêş niha la Rojhelat ji aliyê Rêveberiya Şûnwarên Duhok ve nûjen bûwe. Ji ber nebûna piştevaniya darayî, la Rojava nîvero maye. Pira delal du reng e. Tu sehkî vî milî rengek e, vî milî rengek e. Niza aç ku tu bêjî ev hema hindek amilê tîna tîna hema ji xwe vekirî. Ne muhandizek li ser bî, ne tiştek li ser e. Heke wisa bo me nîjen kir bi Xwedê hema ne lazim e, hema bila wek berê ba lawtir bî. Li gor amara Rêveberiya Şûnwarên Zaxo, li îdara Zaxo 120 cihên şûnwarî hene. Ji hemûyan giringtir û bi nav û dengtir Pira Delal e. Dirêjahiya wê 114 metre in, firehiya wê çar metre û 70 santîm in û bilindahiya wê 15 metre û 80 santîm in. Sala dirustkirina wê heta niho diyar nîne lê li gor şînwarnasan mêjoya dirustbûna wê vedigere ji bo serdemê Romaniyan. Nîjenkirina pirê pir gelek ji sala da wê wêran bî yanî an ji ber afirabînê an egerê dîtir hatî nîjenkirinê û çi em zanîn berê xwe bidin weke vî alê pirê alê rojavay berê tu hemî ne wek yek in her hindek ber li demekê hatî nedênandinê sala 69 tê di bîra me afirabînekê alê wê beş pirê hindek jê bir kivanek jî jê xirab kir. Û salê di hefteya de jî eke tu berê xwe bidî nûke jî berê di birî deynayne. Ew berê di birî nîşana hindê ye ku pir wê hatî nêjenkirin bes bi şêwekî şaşî. Biryar e Qunsilxaneya Emrîka li Hewlêr digel serperişt û rêveberiya şînwarên Zaxo seredana pira delal bike. Di 52 salên derbasbûyî de pira delal pênc caran hatiye nîjenkirin. Li dî vekolînên şînwarnasan, şêwazê herî zanistî yê ku pir pê hatiye nîjenkirin, nîjenkirina sala 2019 bû. Lê li wê nîjenkirinê bi tenê layekê pirê nîjen bûye. Yusuf Musa Rûdaw, Zaxo.